Bînerê te ja xweş tibî silavit xwedê li hewa bin. Di xelekek anî da ji bernamê hewe dê behs li kesayetî û jiyana pêxemberî silavit xwedê ser bin keyn. Bi mêvandariya zorbarêz Mela Ehmed Dûskî mamostayê ayînî. Mamosta bi xêr hatî ser çawa. Ser çawa memnûn bo vê derfeta. Belê. Mamosta eger em ji wê dest pê bikeyn Mihemed silavit xwedê ser bin berî ku bibîte pêxember Yê nasnavê wî rastgoyê destpak bû anku Es-Sadiqul Emîn. Yanî ev nasnave an kesayetiya pêxemberî ber ku bibîte pêxember. Eger em behsê wê bijîn wî maweyî bikeyn berî ku bibîte pêxember silav li ser bin wekû genc pêxemberî çawa bû an bijîn kesayetiya wî ya çawa bû? Zane Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ew kesê dibîte pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Rabbil Alemin evê ni'mete henê digel diket û evê peyama henê tînît. Ew kes ne ku nîva rêkê dest başiyê kiriye ama her destpêkê kesekê baş bûye. Uca êkê saloxetê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem berî pêxemberatî bû bêl emrê çilê kesekê rastgo bû, axiftina xelet jê nehatiye, kesê guh lê nebûye jê û kesekê emîn jî bûye alemê emanetê xwe danane dev pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û hêşta pêxemberatî bû nehatbû jî. Çimkî evet berî pêxemberatî jî kesekê rastgo bû û kesekê emîn jî bû. Bele. Bijîn piştî ku bûye pêxember silat Xwedê ser bin. Pêxemberî yanî çawa meselen bijîn ew ew kesayetiya xwe parast ew ew beramber her tiştekî beramber hindê ku bît gelek cara gelek tişt pê hat binedan behsê gelek tişta malê dinyayê û bijîn pile û post û heta dimayekê bû hat bine pêşkêş kirin. Belê pêxemberî silat Xwedê ser bin çawa şiya xwe li ber evan tişta yanî ragirî tu destiş peyama xwe bernedat. Destpêka de'wa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem heme rêk hatine bikar înan ku Pêxember aleyhi salatu ve selam evê de'wa henê bihêlît û sist bît. Lê belê evan de'wê te hemiya û evan muxriyatê tenê evan ew tiştê bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatiye pêşkêşkirin. Çi mal, çi desthelat, çi her tiştekî bo Pêxemberî aleyhî selat we selam hatiye pêşkêş kirin, Pêxemberî aleyhî selat we selam got eger hîn rojê danine ser milekê min û heyvê danine ser milê dî got ez destê şevê de'wa henê nahêlim. Çimkî pîroztirîn tişt ew bo ya Rebbil Alemîn daye Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem ku ev peyama henê bû, ev rêbaza heya durist bû. Uca ev tiştê dî hemû dunyewî ne. Kesekî wekî Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem û ewê li dûv Pêxemberê jî diçin, bi evan tiştê tenê dest ji de'wê nahêlin. Belê. Eger em bijîn ji zardevê xelkê biyan yanî xelkekê neyê musulman çawa behs li kesayetiya Pêxemberî kiriye, çawa wesfa Pêxemberî kiriye yan saloxetê Pêxemberî yanî ji zardevê kesên biyanî çawa ye eger bi nimûne tu bi me behs bikî? Ev e babetekî dîr û dirêj e çinkî dijminê pêxemberî jî sallallahu aleyhî we sellem şahid in bo pêxemberî aleyhî salatu we selam. Ve li vêrê min divêt qisatekê bêjim ew Ebdullahê kurê Ebbasî radiyallahu teala anhuma vediguhêzît di sehîha Îmamê Buxarî de ya hate. Ebû Sufyan babê Muawiyeyî radiyallahu teala anhuma hingî Ebû Sufyan hêşta bisilman nebibû. Ebû Sufyan karwanek gel karwanekê ticaretê tête Şamê û de'wa Pêxemberî aleyhî selat weselam hêşta ji hudûdê Mekkehê dernekeftiye û heta di daxilî Mekkehê de jî de'wa Pêxemberî aleyhî selat weselam ya çawan kînê bû yanî belav nebibû, rê pê nethate dan, bisilman hatine êşandin, hatine tezîbdan. Melikê Romê ke hingî meztirîn dewleta ya fela bû, Melikê Romê viya exbarê Pêxemberî aleyhî selat weselam bizanît êş êkê xelkê Mekkehê. Wextê zanî ku hindekî xelkê Mekkehê yê hatiye Şamê, Melikê Romê ku bi navê Hîreqil çîte def kanê Ebû Sufyan û cemaeta wê tîn newêrê qisat ya dirêj e, hinde pisyara jê diket. Ev pisyarê tenê heme diyar ev melikê he melikekê şaraza bû û Ebû Sufyan jî wekî waqi' cewab da. Yanî çi xîlaf negot. Her çenda hingî bisilman jî nebû. Ev e delîl e heta cahiliyetê de jî direw tiştekî kirêt bûye. Yanî cahil direw cahiliyetê de jî direw tiştekî çepal û kirêt bûye. Li vêrê wextê Ebû Hîreqlî guhê xwe dayê axiftinê de Ebû Sufyanî Hîreqlî axiftinek got. Taban qesata Hîreqlî gelek dirûsê tê de. Hîreqlî got în kane ma teqûlu heqqen. Eva tu dibêje eger rast e heqî bît, wekî tu dibêje wesa bît, feseyemlîku tehte qedemeyye hateynî. Cihê pêt min Şamê dê bîte milkê wî. Li vêrê wekî Şêx Mihemed îbn Salih îbn Utheymîn rehma Xwedê lê bît bêjît. Demê pêxemberî de aleyhî selat weselam Şam nebû milkê pêxemberî. Bes de'wa wî ya berdewam e. Evet wextê Umerî de Xwedê jê razî bî Şam hate fethekirin û bû milkê bisilmana. Îzin her bû milkê wê de'wê ewa pêxember aleyhî selat weselam pê hatî. Îzin li vêrê çi lê hat? Li vêrê ew gotina Hîreqlî rast derkeft çinkî gotiye Ebû Sufyanî eger eva tu dibêje rast bît cihê pêt min jî dibîte milkê evî pêxemberê he sallallahu aleyhî wesellem û zêdetir jî gelek çinkî heta Myanmar û Burma pitir ji du pişkêt evî erdê hene du thuluthêt evî thuluth yani ev erdê hebke sê pişk du pişkêt evî erdê hebûne milkê bisilmane û her careka dî dê zivirî de ve carek dî. Bele. Bijîn Ebû Sufyanê hingê çawa behs li kesayetiya pêxemberê kir yan çi sîfet yan çi saloxet behs kirin ku Bi vî rengî ku. Hîreqlî gotê, Femaza ye'murukum? Gotê, Ev pêxemberê he aleyhî selat selam çi emrê hewe diket? Gotî, Emrê me diket em ebdîniya Rebbil Alemîn bi tenê bikeyn û şîrkê bo çênekeyn. Emrê me diket bi nivêjê. Emrê me diket ku em dîvçona bab û bapîra nekeyn ser xeletiyê. Yanî dibête me ewa bab û bapîrê tewe ser xeletiyê dîvçonê neken. Emrê me diket bi nivêjê, emrê me diket bi rastiyê, emrê me diket ku em elaqatê di mirovatiyê sîlê, Ev ê te hemiya biparêzîn. Û Sufyanî Îreqlî ev axiftina henê got, evan berî nike min gotî. Bele. Rewştê pêxemberî ege em behs bikeyn, yanî gelek cara behs li serbor û serhatiyê pêxemberî tête kirin. Yanî rewştê pêxemberî gelek cara têne behs kirin. Rewştê pêxemberî çi ne? Yanî diyartirîn rewştên wî yan reftarên wî digel digel kesên dewrûberên wî yan digel kesên biyanî çawa bû? Kesek wekî Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem roja Rebbil Alemîn ev dinya he çêkirî û heta ev dinya henê xirab bît. Kesê rewiştê Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem û exlaqê Pêxemberî nehatiye ser rîya vê erdê henê. Çunkî mestirîn şehade û mestirîn yanî belge ev e ye wextê Rebbil Alemîn bêtê ve inneke le ala xuluqîn azîm. Yanî Rebbil Alemîn tu zane ve çi Şehadeyeka mezin e, eve çi belgeyekê mezin e Rebbil Alemîn bête Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem we inneke le ala xuluqîn azîm. Tu yî ser exlaqek û rewiştekî gelekê mezin. Wextê pisyar ji pê Ayşeyê radiyallahu teala anha tê kirin, dayika me bisilman e, gotê exlaqê Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem yê çawan kînê bû? Ayşeyê gotê ma te Quran nexwandiye? Got, Exlaqê Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem wekî exlaqê evê Qur'ana henê bû. Ew tiştê Qur'anê gotiyê bike yê kir, ew tiştê Qur'anê gotiyê neke neke. Û exlaqê Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem min vê gote nimûneyekê bînim. Dîmat keseke xelkê vedixwand. Îlam û ragihandin Îlam û ragihandin meztirîn çek e, meztirîn sîleh e destê dijminê di evi dînê henê de ku evi ronahiya henê pê bitamirînin. Çimkî Rebbil Alemîn çi dibête me? Dibêjît yurîdûne liyutfi'û nûrallahî biefwahihim. Sehkê ewana divêt evi ronahiya henê bitamirînin çi bi îlama xwe, bi ragihandina xwe. Dîmat kesek bû Bi xelkê ve dixwend. Yanî ewan bên vê gavkê ezimandin pê ve dixwend. Û keseke ji pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem aqiltir nebû ku eqlê wê kamil bî li Mekkehê. Û hema li ser erdî hemiyê. Bes hindî hind vê elamê pêxember aleyhi selat ve selam welê kiribû, digotî xêvzanke, sahire, kahine belav kiribû. Dîmat dilê wê ma pêxemberî ve aleyhi selat ve selam got ez ê çim pê ve xwînim. Ku ez çim pê vexwînim da ew ê jê biçît. Çî dev pêxemberî aleyhî selat we selam bête ez ê bi te ve xwînim. Û hege vê gavê êk mesele bête êk şime tu ney durist e ez ê bi te ve xwînim ya hey em dê êciz bîn mane? Bes pêxember aleyhî selat we selam hindê bi exlaq û rewişt bû. Ev xutbetul hace ve em destpêka xutbê dixwînîn Innel hamde lillahî nehmeduhu ve nesta'înuhu ve nestagfiruh. Pêxemberî aleyhî selat selam ev xutbe xwend û çend ayetek jî digel. Dîma de çi gotê? Gotê e'id. Gotê carek dî bo min bixwîne ve. Dîma xwe yê nesaxe çinkî şîrka li dev, kufra li dev, cehareta li dev. Wextê cara duê Pêxemberî aleyhî selat weselam ev Xutbetul Hace dubare kire bo dîmadî, dîmad bêdê di destê xwe bîne û çi de dest û bisurmand bîn. Sehke rewiştê Pêxemberî aleyhî selat weselam unf bi kar neyîna, dilê wê nehêla, xwe jê êciz nekir. Çinkî meqamê de'wê de divê tu gelekê bi rehm bi, yê bêfereh bi û yê beramberî xwe jî dilê wê neyêşîne. Çinkî ew muhtacê hindê ye, tu evê de'wa henê, evê rîsaleha û peyama hev diristî bigehîniyê. Bele. Mamosta bijîn eger ev rûke de yanî kesek yanî baweriyê bi Quranê bînî tu bi Xwedê bînî tu bê ku jiyana pêxemberî bixînît bê ku bijîn hedîsê fermûdê pêxemberî bixînît yanî dê baweriya wî kamil bî dê baweriya wî temam bî ku bi tenê yanî tiştê di bo me gotîn bê ku ew ê bixînît bê ku baweriyê bi wê bînît. Zan ev ku bêjin ala ses me îman ya bi Quranê hey û me îman bi hedîsê nîne ev e wekî xediandinekê el xelkî. Û ew bi xwe bên em Quranî ne bes ew Quranî jî nînin. Ew hema çi nînin yanî ne ji Quranê ne ne ji hedîsê ne. Meztirîn pele bû Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Ruknê ewil yê Îslamê ku însan pê daxilî Îslamê dibît ji du cuz'a ji du şiqa pêk têt. Ek ev e ye eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Meztirîn derece bû Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Eger tu bêje eşhedû en la îlahe îllallah qet ev şehadehe faydê te naket heta tu nebêje we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Wextê em şehadeyê didin ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ev e Rabbil Alemînê bû me firê kire û Pêxember e sallallahu aleyhi we sellem eger tu guhê xwe nedeye gotinê tu wî, guhê xwe nedeye dîvçonê tu wî, eqîda te wekî eqîda we nebî dê çi faydê te ket? Ev e bi tenê wekî xîdaeke li xelkê tê te kirin û çawan kî nê Rabbil Alemîn, çawan kî nê Rabbil Alemîn Quran parastiye, wesan kî nê gotinê Pêxemberî jî sallallahu aleyhi we sellem parastine. Enî xizmeta gotina Pêxemberî ya hatê kirin û jêk va vate û yê jêk cuda kire, ya durist ya gote eve ya durist e, ya xelet ya gote eve ya xelet e, eve hemî jêk hatiye cuda kirin. Bele. Pêxemberî silav Xwedê ser bin demê gihandina peyama Îslamê de çend nexweşî dîtîne yanî ji koçkirinê, ji tirsê, ji birsê, ji ji hindê ku dorpêçeka aborî danabû ser demekî de bijîn sê sala peyama wan nehênî bû yan de'wa sirrî bû. Bijîn ege em berawird keyn digel halê xwe yê evrûkê yê bisilmana ku heman heman gelek car e heman ev tiştê te dubare dibin yanî koçkirina xelkî dubare dibît ku ji zalimekî birevin yan jî em xelkê me dibît gelek cara dikevîte tirsê û birsê heta noke jî yanî qeyranên aborî û heta dumayîkê. Yanî eger em berawird diyekê di navbera jiyana pêxemberî de bikeyn û jiyana xwe ya evrûke yanî em dê çi digihîne çi rastî yan dê çi wane bû me ji jiyana pêxemberî hebin. Pisyara te îhtîmal e hema ev helqe hemi têra neket. Bes wextê pêxember aleyhî selat we selam şikefta Garul Hîra ziviriye ve çû gotiye kabaniya xwe Xedîceyê radiyallahu teala anha Gotiyê û sohbet bo kire. Xedîceyê bir çûne def Weraqê kurê Newfelî û gotê sehkê ka bila zayê te yê çi dibêjît. Weraqê kurê Newfelî bo got û gotê xweze ez yê sax bam wextê qewmê te tu dertê xisti da min harî te kiriba. Hêşta eve destpêka de'wa Pêxemberî aleyhî selam îşte ayateke hatiye xarê, Iqra. Li vêrê Pêxemberî aleyhî selat selam gotê ma dê min derêxin dê dijminatiya min kin got e her kesekê her kesekî wekî te hate îlla dijminatiya wî ya hatiye kirin. Û Pêxemberî sallallahu aleyhî sellem dijminatiya wî hate kirin, hesar ser hate danan, bisilman hindek mihacir bûn çûne Hebeşê, gote herine def melikî def ewî melikî zulm li xelkê nehate kirin, edaleta li def. Lê belê ew qeyranê hingî ku mesela hesar keftiye ser, birz dîte, ew qeyran di rêka de'wê de bûn. Qeyranê me yê di evroke ne di rêka de'wê de ne. Qeyranê me yê di evroke yê di evî welatê henê sera gendaliye û sera fesadê ye. Enê qeyranê me şêt wa ferq in. Qeyranê me hindeka divêt bo hindeka bi tenê bît. Yê di wana rêka de'wê bû hesar dana ser. Mesela muşrikê di Mekkehê Gotî divêt kes ticaretê digel neket, bazarê digel neket. Û ev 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 yanî ev uslûbê he digel ehlê heqî heta roja qiyametê dê berdewam bît. Dê tedarî lê te kirin, dê êne derê xistin, dê êne kuştin. Ev e sunneta Rebbil Alemîn e digel wan kesa ye ta ku gaziyê di heqiyê bin. Bele. Bijîn bo çî pêxemberî silav Xwedê ser bin yanî hel Hebeşe helbijart ku ku sehabiyên wî hevalên wî qesta wê rê bikin yanî Ev cihe bû çi hilbijart? Hindî hind te'darî li bisilmanê di Mekkehê hate kirin, xaseten ew ê di bê piştevan. Çi gendek bisilman hebûn li Mekkehê alem neşiya eziyeta we bidet. Piştevana mesela ya mala we hebû, en kesek piştevanî lê dikir. Ji ber hindê Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem diya bisilman qesda cihekî bikin da bez bêne te'zîb dan. Her çende Hebeşê ya dûr jî bû, Li belê Pêxemberî eleyhî selat selem îxtiyara wê rê kir ku gotî melikekê li wê rê hey Necaşî ye. Li wê rê zulm kesê nayête kirin, te'darî li kesê nayête kirin. Çimkî zulm bajêra kavil diket, wêran diket, edalet ava diket. Heta eger bêt û kesek kafir jî bît, eger edaletê biket, rast e dinya axiretê dê kesekî xisarî bes Rebbil Alemîn dê dinyayê det, yanî dinya dê bi dest ve êt. Û ev Necaşiyê henê piştingî bisilman dibît. Pêxember aleyhî selem xeberê mirina wî digehînte sehabîya û nivêjê xayîbê jî li ser Necaşî tête kirin. Bele. Bijîn Pêxemberê silav Xwedê ser bin di jiyana xwe de çi kar kirîne? Yanî bît gelek kar kiribin, demekî de bît karê bazirganî kirinê kiribîtin, demekî de bît şivan bûye. Yanî ew karên Pêxemberî kirîn hem Bo hindê ku yanî bijîn giringî bi karî bi karkirinê de ye ku ku her mirovek şûlekê şûlek hebît û pariyekê helal bo mala xwe dabîn biket. Digel hindê jî yanî bît pêxemberî gelek cara pêtivî bi hindê nebît ku kar ketin jî bes kar kiriye. Di îslamê berê meydaye hindê ku însan bi xwe şol biket. Heta pêxember aleyhî selat selem bêj de gerêke şewe werîskê helgirît, çît piştêkê dara bînît. Û firoşît, şindê çêtir e ku ew destê xwe li ber xelkê dirêj ket û xwastinê biket. Û hemî pêxembera eleyhîmisselat weselam destê xwe yî şol kirî û heta pêxemberê me jî şivanetî jî ya kirî. Û pêxemberî eleyhîsselat weselam heta di nav malê de jî wextê Ayş pisyara Ayşayê tê de kirin ka karê pêxemberî eleyhîsselat weselam di nav malê de çi bû, heta pêxembere ew şolê di nav malê de Karê di malê de jî Pêxemberî eleyhî selam destê di xwe yê dikirî. Bele. Eger em behsê mala Pêxemberî bikin silav Xwedê ser bin. Pêxemberî çawa serederî digel malê kiriye, digel xêzana xwe kiriye, digel yanî bijîn kesekê çawa bûye bo xêzana xwe, bo mala xwe yanî kesayetiya Pêxemberî di mala wî de çawa bûye? Enes radiyallahu teala anhu ke wextê Pêxember eleyhî selam çûye Medînê, Deyka wê Înayê biçîk bû, emrê wê deh sal bû. Îna dev Pêxemberî eleyhî selam got ev dê xizmeta te ket. Enes dibêjît Pêxember eleyhî selat selam bo mala xwe, bo aîla xwe ji hemî kesa bi rehimtir bû. Erê nayet ku Pêxemberî eleyhî selam carekê kaboyneke xwe ya qutay yan eyalekê xwe yê qutay. Ev ji Pêxemberî eleyhî selam nehatiye veguhastin. Çimkî Pêxember ji hemî kesa bi rehimtir bû bi malê. Û her wesan kînê Pêxember eleyhî selem bêjît, Yê şeve hemiya bi xêrtirê û baştirê, ew e yê baş bît, bi exlaq û rewiş bît gel xêzana xwe û digel aîla xwe û digel mala xwe û dibêjît ez şeve hemiya çêtir im bo xêzana xwe û bo aîla xwe. Bele. Mamosta bijîn Pêxemberî bît gelek zarokên xwe her ji biçikatî ji dest dayne. Yanî zarokên wî hişta biçik yê dimirîn. Pêxemberî çawa yanî teamul an reftar digel li van nexweşiya kiriye yanî bît çi kur bû nema bin yanî dîndehek bi dîv xwe de nehêla bît. Pêxemberî çawa yanî serederî digel vê nexweşiyê kiriye digel van evê musîbetê kiriye eva Xwedê daye. Zan jiyana Pêxemberî aleyhî selat we selam hemî bo me nimûne ye. Meselen Rebbil Alemîn dibête me leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Bo hewe li dev Pêxemberî ya heye aleyhî selat we selam çavlêkirineke ciwan. Tu sehkeyê eger bêt û Kesekê zengîn bît, divê çav pêxemberî biket eleyhî selat we selam. Nebêjî dê her mînît bo min. Çunkî firsetê dihate pêxember eleyhî selam yê zengîn bûye. Û her wesan kînê eger mirov kesekê feqîr û hejar jî bît, mirov seh kete jiyana pêxemberî eleyhî selat we selam, mirov dê baştirîn nimûne tê de bînît. Çunkî Ayşe dibêjît radiyallahu teala anha, Bêjît hindek cara du heyva agir di mala me de nedihate helkirin. Eger êkî eyalê wî bimirît, mesela biçûkê tu bo nemînin. Çunkî ya hey nexweştirîn tişt bo deyk û baba wextê zarokê we yê biçûk dimirît. Ji ber hindê Pêxember eleyhî selat selam di hedîsê de dibêjît Rebbil Alemîn dê bite melaîketa hewe biçûkê biçûkê we çi lê kir? Dibêti me ruha we kêşa. Heta Pêxember aleyhisselam bêjît Rebbil Alemîn dê bête hewe fêqiyê ber dilê we jê wergirt meleket dibîne ew Rebbil Alemîn çêtir dizanît. Rebbil dibête Rebbil Alemîn dibête meleketa çi digot? Got wala hemda Rebbil Alemîn dikir. Got inna lillah ve inna ileyhi raciun. Rebbil Alemîn dê bête qesrekî bo li beheştê ava ken û navê bikene Beytul Hemd. Ku ev mirovê ev musîbete hate serê û ew ê beramberî vê çende hemda Rebbil Alemîn kir, Rebbil Alemîn dê evê padaş de heya hindeya mezin de dê. Li vê rê qiseta Îbrahîmî aleyhî selat selam kurê pêxemberî aleyhî selat weselam wextê kurê wî Îbrahîm yanî emrê wî neyê mezin wextê dimirît û pêxember aleyhî selat selam dayîn de ser çokê dixwe û rondik çava da tên. Û dibêjît em wê rast e rondik çava de tên dil êciz dibît bes em wê dibêjîn ewa Rebbil Alemîn jê razî eve ye ku înna lillah we înna îleyhi raciûn çinkî em hemî milkê Rebbil Alemîn e di ber wi zivirîne ve. Bele. Mamosta eger em behsê bijîn reftar an serederiya pêxemberî gel afireta bikin yanî bi taybet gel xêzana wê yanî pêxemberî çend pêgeh an çend rol daye afiretê yanî Gelek ca behs tête kirin ku Îslamê mafê afiretê bi dirustayî nedaye. Yanî Îslamê bi taybetî pêxemberî çawa behs li afiretê kiriye û çawa wekû me gotî çawa rolek daye afiretê yanî ku afiretê jî wekî zalimê rolek hebît bi taybetî di perwerdekirina zaroka de. Zon ew tovine Îslamê dibêjin Îslamê maf nedaye jinê. Ew hîzb, ew layan ewêd ew digel ewan çi maf da ewa jina. Yanî çend heqê wa hatiye xwarin. Û piştîngê jî tu sehke berî îslamê ka jinikê jinkê çi ke çi biha hebû û piştî îslam hate ka Rebbil Alemîn çi biha bi evê îslama hedaye evê jinka henê. Çingî jinik an deyk e, an kiç e, an xwîşk e, an xêzana mirov ye ji vê naderkevît. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wekî Ayşe dibêjît dibêjît min Xedîca nedîtibû. Çimkî wextê Ayşeyê deyka ma bisilmana heyata hevjînê digel pêxemberî pêkîne aleyhi selat selam hingî Xedîca miribû. Dibêjît bes ez bi ser bi xîret keftim. Çawan kîne got pêxember aleyhi selat selam ca pasakê ser jê ket dabû hevalêt Xedîcayê firê ket. Eve miriye Xedîca mire. Wefadarî bo evê jinka henê hindî hind harî pêxemberî kir bo eleyhî selat we selam got de rabît avê pêxember de avê paza henê da kete pişk pişk û da bo hevalêt wê firê ket. Pisyar ji pêxemberî tê de kirin eleyhî selat we selam dibêtê ji jinka tu pitir heş kê dikey bêt Ayîşayê. Bêj zelama nabête Ebû Bekir her dibêtê babê Ayîşayê. Û Pêxemberî eleyhî selat we selam gelek rêza li jinkê girte. Mafê wê li mîrate cahiliyetê de nebûyî diyar kire. Eve jinkî keçeke tê de dev Pêxemberî eleyhî selat we selam. Bêti bobê min ez e daişî û ne bi dilê min e. Pêxember eleyhî selat selamê muxeyyer diket bêti her ew eqd ya batil e. Yanî te heqê hey ew key. Îxtiyara jinkê bi xwe kî zelamê jê bigirît bes yê bisilman bît. Ê dîndar bît ew ev îxtiyara heya dayê wê na çê bît heqê wê bite xwarin. Eger bêt û ev rûke zelamekê zengîn bît yanî zelamekê zengîn bît taban dê wacib e ser wê jinka xwe bi xwedan ket. Eger jinka zengîn bît ne wacib e ser wê. Ew ew zelamê xwe bi xwe dan ke. Zelamê feqîr jî bît jinik şit zekatê bidetê. Yani ev ev tekalîfê de eger tu sehkê îslamê îslamê gelek û gelek rêz ya li jinkê girti. Li belê careke dî ez bêjime ve ew jinkê di evan axiftinê tenê diken. Bi rêka her naveke li ser bît. Ew layanê di ew digel kawa çi heqê jinkê dayê. Çinkî evrûke Pizarahan ermeley tey, mutalliqey tey, kiçit qeyrey tey. Çi bo evê kiça hetê te kirin? An merheleyeke umrî heye jinkê mafê hey wextê 20 salî heta 40 salî ew şêrê ve mafê wê qet'et bît. Ma ne wextê ye dan emir jî bît her jinke, ma ne wextê ye biçik jî bît her her kiçe, yanî her mafê xwe hey. Bele. Mamosta eger te behsê layenê wefadariya pêxemberî kir, silav Xwedê ser min. Pêxember çendê wefadar bû digel kesûkarên xwe, digel yanî çend bijîn eger sozek daba kesekî bi taybet demê wan ew girêbestê digel muşrika yan digel layenê dît girê dan. Yanî çend iltîzam pê dikir, çend yanî sozê xwe neştikandin. Çend kesekê wefadar bû û çend kes kesek bû ku sozê xwe neştikandin. Eve yekê ji gaziyê Rebbil Alemîn e Celle we Ala ya eyyuhellezîne amenû ewfû bîl uqûd. Ewfû bîl uqûd. Eve gaziyek e bo me hemû bisilmana. Pêtiviye em uqûda, ewan soz û peymana pêgiriyê pê bikeyn, cihbecih keyn. Fekeyfe Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê çawan kênê bît. Û her wesan kînê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam ya nîşa me day Ku em çawankî nêbîn mirovatiyê parêzîn. Mesela Pêxember aleyhî selat û selam yê dibite me, La yedxulul cennete qati'u rehîmîn. Ew ê mirovanetiyê biqetînît, ev ê hena çite biheştê. Pêxemberî aleyhî selat û selam ev çite hemû diparastin. Bele. Eger behsê mirovaniyê bikin yanî silet rehm di jiyana pêxemberî de bi taybet eger em zanîn ku kesê di nêzîkê tu yî dibî gelek eziyet gihan bîte pêxemberî silat û selam. Taybet mamê wî Ebû Lehebî yanî heta gelek kesên dî yên berî hingê ku nêzîkî pêxemberî bûn piştî ku pêxemberî peyama Îslamê ragihandî dijmindarî digel pêxemberî kirin. Yanî pêxember salatu ser bin çend giringî da mirovaniyê bi taybetî wek me gotî yanî mirovên xwe yê nêzîk. Pêxemberî aleyhî selat we selam mesela muşrikê di Mekkehê bi rêka Ebû Cehlî Kom bûn ku Pêxemberî aleyhî selat selam ji nav biben. Pêxember bi rêkeka bi zehmet gel Ebû Bekirî mihacir bû çû Medîneyê. Wextê hatiye Mekkehê fetha Mekkehê kire. Her yekê hizre kir ka Pêxember aleyhî selat we selam dê çi ket. Yanî dê tolê veke, dê çi ket. Pêxemberî aleyhî selat we selam gotê Îzhebû fe entum tulaqa. Ji tabîetê Pêxemberî nebû aleyhî selat we selam tolê ji kesê veket. Çunkî pêxemberî divêt ev mirovê henê dirust bît, rast bît. Çunkî eger di sehkê ye ayetekî suretê Alî Îmran de wextê Rebbil Alemîn dibête me leqed mennallahu alel mu'minîne iz be'ese fîhim rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim ayatihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve in kânû min qeblu lefî dalalin mubîn. Ev e Hedefa Pêxemberî aleyhî selat we selam ve yuzekkîhîm da mujtemi'e paqij ket. Da mujtemi'e paqij ket. Exlaq û rewşê can nîşa we bidet. Şîrkê û kufrê raket. Da ew paqij bin, da berhev bin bo çûna biheştê li def Rebbil Alemîn celle we ala. Ya dî ve yuellîmuhumul kitabe wel hîkme. Rebbil Alemîn yê hina dide ew evê Qur'ana henî nîşa me bidet û hîkmet li wêrê sunneta Pêxemberî ye. Sallallahu aleyhi ve sellem Rabbil Alemin bîte me welew ku ew di berî hingî ew micteme ewê pêxember tê de hat aleyhi salatu ve selam dalaleteka ber aşkera de bûn. Bele. Mamosta bijîn pêxemberî silav Xwedê ser bin jiyana wî çendîn wêzgeha re derbas bûye. Yanî pêxember wekû pêxember, wekû serkirdê bisilmana, wekû îmamê bisilmana, Wekû serkirdê şerî, wekû hakim, wekû dadwer gelek cara eger bijîn kêşeyek yan tiştek heba yanî ev ev rolê te hemî dîtîne. Pêxemberî silav Xwedê ser min çawa serederî digel va rola kiriye yanî çawa serederî digel van postê te kiriye bijîn ev van mansibê te kiriye yanî Kesek yanî şaya van posta baştirîn şêwe rêve betin. Ew hinartî Rebbil Alemîn bû. Ev pêxemberê he aleyhî selat we selam Rebbil Alemînê firê kirî. Pêxember bi xwe yî mesûm e. Qerarê twî t mesûm in, biryarê twî, gotinê twî t mesûm in. Pêxember aleyhî selat we selam di heyata xwe de biryareke xelet nedaye. Ne wekî mirovê di evrokeyê dinya î de biryarekê de xelkî dê bacê de. Nesê hemû biryarê di pêxemberî aleyhî selat we selam hukmê wî ji dev Rebbil Alemîn hat û Rebbil Alemîn piştevaniya wî ya kirî. Û pêxember aleyhî selat we selam kesekî gelekî adil bû. Ev e jingeke Mexzûmî ye, ji binamalek ye. Wextê diziyê dike têne bêne dev Pêxemberî aleyhî selam ka esas destê wê neyête birîn. Çimkî eger destê dizîkere hatba birîn alem alem ya birisî nedibû. Rast e vêga vêk dê bî çawa destê dizîkerê dête birîn. Wextê milyona mirov tête birisîkirin sera ku destekê diziya diket, Divêt ew dest bête birîn, da alema birisî nebît, da malê xelkî parastibît. Wextê têne dev Pêxemberî aleyhî selatû selam, Pêxember çi dibêtê? Dibêtê eger ew Fatîma ba, Fatîma keça Pêxemberî aleyhî selatû selam. Dibêtê eger Fatîma bît ez bi xwe dê destê wê birim. Ne dê emir kem destê wê bite birîn, ne ez bi xwe dê destê wê birim. Eve Pêxember aleyhî selatû selam wisa adil bû. Ferq û cudayî nedikir. Yekî wekî Ebû Lehebî ew ê te berî vê gavê behsê wê kirî. Negot ev ê ji binamalê ev e xeta sor e. Îmamê Pêxemberî aleyhî selat weselam. Çi xetê sor nînin. Quran e sera hatiye xwarê. Çendîn kes tarîxê de sere evê ayete heyt bisilman bûy. Tebbet yeda Ebî Lehebî we tebb. Sere evî suretê heneyt bisilman bûy. Ev e mamê Pêxemberî aleyhî selat weselam wextê ev suretê hatiye xwarê û piştingî çendîn sala Ebû Lehebî sax bûye û bisilman nebûye. Û yekî Selmanul Farisî ji Faris têt, têde dev Pêxemberî aleyhî selat weselam û îmanê tînît û Pêxember dibêtê Selman ji me ye û em jî Selmanî ne. Bele. Mamosta bijîn Xwedê çawa behs li Pêxemberî kiriye selat weselam bin yan behs li rewştên wî kiriye û çi padaş dayînê yanî wekû me gotî Pêxemberî gelek nexweşiyê dibirîn û dûmahîk Pêxember bûye selat Xwedê ser bin Yanî Xwedê çawa padaşt kiriye, çawa bijîn xelat kiriye. Yanî pêxember wek me gotî bît çendîn wêstgeha rayê derbas bûyî. Ta du mahêkê jî yanî ku çûye esmana û geşta Îsra û Mîracê de nêzîkî Xwedê bûye. Yanî Xwedê çi xelat dayîne pêxemberê silat Xwedê ser bin ku bû piştî ku peyama xwe bi du mahêkî nayê peyama xwe gihandê. Şeyhulîslam Îbnu Teymîye rehma Xwedê lê bît bêjît Rebbilalemîn nêzîkî 2000 mucîze yê daye Pêxemberî aleyhî selat weselam. Her mucîzeyeke ji evan mucîze tenê kerameteke Rebbilalemîn daye Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem. Rebbilalemîn gelek keremet gele vî Pêxemberê hekir aleyhî selat weselam. Êkê şiwa eve ye we ma erselnake îlla rehmeten lîlalemîn. Eva meztirîn padaşta Rebbilalemîn dayê ku rehme bi me bîrî ku ev pêxemberê he aleyhî selat we selam me firê kirî. Ya duyê Rebbilalemîn bite pêxemberî aleyhî selat we selam we refe'na leke zikrek. Me navê te yî bilind kirî û ev rû ke şev û roj 24 saeta de ev gotina hetê de gotin eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Muşrikêt Mekkehê digote pêxemberî aleyhî selat we selam wextê kurê tu dimirin Got miroveke bê dîngeh e. Yanê yê dîfra yê bê mîrat e dê çî to xilas ço. Rabbil Alemîn çi gotê? Gotê inne şani'eke huwel ebter. Yanî inne mubghidek. Ew te ku kerb ji te vedibin, ew dê te ebter bin, dê bê dîngeh bin. Yanî ket dîfra nayet. Sehkê ewana digot, ewana digot mesele ev e pêxember aleyhî sala selem dê çît û ket dîfra nîne ew dê bi dîmayî ket. Li belê ev rûke pitir 150 milyon mirova ser rûyê evî erdê hene, navê wan a Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem. Li vêrê Rabbil Alemin wextê dibête Pêxemberî aleyhi salat ve selam ve rafa'na leke zikrek. Me navê te yê bilind kirî û dê ev navê hemînît. Zaîden her kesekê xizmeta evi dînê henê kiribît, xizmeta gotina Pêxemberî kiribît, Sallallahu aleyhi ve sellem navê wî jî dimînît. Meselen em divê gavê behsê sehabiya keyn. Dê behsê alimê mezin keyn wekî İmamê Nevewî, wekî İbnu Hecer, wekî Şeyxulislam İbnu Teymiye, wekî İbnul Qeyyim, wekî İbnu Kesîr heta dîmayekê. Evan alimê tenê xizmeta gotina pêxemberî ya kere aleyhi salat selam navê we jî heta evrûkey may. Bele. Mamosta bijîn çenda giring e ku mirovê misilman. Ji bilî hindê ku Quranê bixînît, jiyannama pêxemberî jî bixînît û fermûdên wî jî bixînît û ku çawa yanî berdewam Quranê dixînît, her teman dem de jî sîreta pêxemberî, jiyannama pêxemberî bixînît. Eger mirov gotinêd pêxemberî nexwînît aleyhî selat weselam û xwe tê de şaraza neket, mirov neşêt ebdîniya Rebbilalemîn biket. Rebbilalemîn ev rûkey gotiye me nivêja bikin. Bes negotiye me rekaet çend in. Negotiye me dê keyfiyeta nivêjê çawan kîne ye. Pêxemberî aleyhî selat weselam ya nîşa me de ye gotiye me sallu kema reeytumûnî usallî. Ma eger em sunneta pêxemberî aleyhî selat weselam nexwînîn, ma em dê çawan kînê zanîn? Ka em dê çawan kînê nivêjê kên, em dê çawan kînê rojê girîn, em dê çawan kînê zekatê deyn. Yanî Quran û sunnet çunkî Rebbil Alemîn çi dibê Pêxember aleyhî selat we selam çi dibête me? Bîj terektu fîkum şeyeynî len tadillu în temessektum bihîma kitaballahi ve sunnetî. Bîj min du tiştê di nav hewe de hêlay eger hûn bigirin hûn ser da naçin. Ew jî eve ye Ew jî ev e ku Quran û sunneta Pêxemberî aleyhî selat we selam. Ema tu bêje Quran bi tenê tu li dîv sunnetê neçe dê rêkê dê rêkê berzekey. Belê. Dumahî ku wêzdgehên jiyana xwe de Pêxemberî selat Xwedê ser bin çi peyamek bo bisilmana gotiye yanî yanî bijîm taybetî xutba xatirxwastinê de yanî Hecetül Wîda de. Yanî pêxemberî dumayîk peyamên pêxemberî çi bûn yan demê bijîn serkeratê de yanî pêxember wextê we xer kirî çi peyamek yan çi nasîhetek li bisilmana kiriye? Ayşe bêjît wextê pêxember aleyhî selat selam nêzîkî mirinê bû got gelek îstîxfar dikirin. Debêt estexfirullahe ve etûbû îleyh. Wextê pisyar jê hatiye kirin ev surete îza ca fetih behsê suretê ew suretê evê cizye emayê de dibêjît Pêxemberî aleyhî selat selam ew suret got xwend got eve nîşanêt ecela min in ku ez dê û xerkem Û Pêxemberî eleyhî selat selam Hecetül Weda gelek tekîd li hindê kir ku xwîn bête parastin, xwîn neyête rêtin, malê xelkê bête parastin, eradê xelkê bêne parastin. Û Pêxemberî jî eleyhî selat selam bes sekrata mirinê de gotî es selate es selat gotî gelek guhê hewe li nivêjê bît. Bele. Mamosta hindekê tey nûke bi taybetî gelek cara yanî Bijîn wêrekiyê didene xwe yan wê heqî didene xwe ku bi xirabî behsê pêxemberî bikin, silat Xwedê ser bin yan behsê mala pêxemberî bikin yan behsê sehabiyê pêxemberî bikin. Yanî bi xirab behskirina yan yan bi tiranepêkirin bi jiyana pêxemberî çawa ye yanî tu çawa dibînî yan tu te çi peyamek heye bo va kesa? Xwedê ew qoça gel berî ye wekî daîyekî elmanî digot dijminatiya eve dînê henê xeber gotina pêxemberî eleyhî selat weselam gotî eve wekî êk tif ket jêrel çend bihosteka tifa wê dê bilind bît û dê nav çavêt bikevît eve sîleha ya mirovê cubene ya mirovê bêcisaret e gelek cara tête me guh lê dibît em dibînîn yanî ev dewletê mezin Dê rabin hindek pirêka hurriyet û sehafe an hurriyet û te'bîr ev e dê gotina derheqê pêxemberê de bêjin eleyhî selat we selam. Ev e bo du tişta dizivirît. Bo heq dawana ser îslamê û bo sistatiya me derheqê dîne. Çimkî tarîxê de hinde ca ya hate êkê eger wir rexê dinyayê bi sifkatî derheqê pêxemberê de kiribît eleyhî selat we selam cêşekî hatiye hazirkirin, cîhada gel hatiye kirin. Ew qaîdê girte, yanî yê evet bo du tişte wekî min gote zivirît. Êk em dîfaê şevî pêxemberê heb diristî nakin aleyhî selat weselam. Eger me dîfa jê kiriba, bo mîthal êkil Fransa muderrisekî muellimi bêrêzî derheqê pêxemberî de kir aleyhî selat weselam. Kesê behs nekir. Wextê ew hatiye kuştin, Her çendan behsê hindê nîne ka ew dirist e an ne dirist e û ew kuşte. Şinî ka alemê behsê wê kesê kir ewê ew kuşte. Alemê behsê wê cerîmê nekir ewa derheqê pêxemberî de aleyhî selat selam hatiye kirin. Û ya dî jî bo sebebekê dî zivirîte ve hindî hind îslam belav dibît. Hindî hind îslam belav dibît û ca çi destê we de nîne. Tinê eve ye ku ew pîçekê ker ba xwe û heq da xwe derbêxin derheqê pêxemberî de aleyhî selat selam baxivin. Belê divêt ew baş bizanin Wallahu mutimmu nûrî welew kerihel kafirûn. Xwedê divê ronayî her temam ket ne bi heza wan e. Bo wan nexweş jî bît ev ronayî her dê çi lê dê her belbelav bît û dê temam bît. Belê. Mamosta Dumayek pisyar eger em bêjîn em çi wane yan çi dirûs û îberaş heyata pêxemberî silat Xwedê ser bin, sîreta wî, jiyannama wî, şirawiştên wî em çi çi jê wergirîn ev rûke ku bo jiyana xwe ev rûke faydê jê bînîn. Hemû meşakilêt me yêt ev rûke çareserî û hel ya bi rêka pêxemberî eleyhî selat weselam. Ev rûke me çend meşakil hebin hemû dê bi rêka pêxemberî eleyhî selat weselam wek teraz yek ev arîşê te hemû dê hel bin. Li vêrê pêxember eleyhî selat weselam yiha de ja civak civakekê paqij bît û pêxember eleyhî selat weselam kesekê gelekê bi rehm bû. Sekê Pêxember eleyhî selam bête me her pêxemberekî hat Rebbil Alemînê gotê bi xwe duayekê bike dua te dê qebîl bît û her pêxemberekî hat ev dua hene ya kire. Pêxemberê me bi tenê eleyhî selam ev dua heya rakire bo roja qiyametê. Roja qiyametê her yekê bi xwe vey mijîle. Pêxember eleyhî selam bi ummetê vey mijîle. Ew serê xwe danîte erde û na raket û bite Allahümme sellîm, Allahümme sellîm heta Rebbil Alemîn Êkî firê dikete dev bêtê serê xwe bilind dike û ewa te divêt ew daxwaziya te dê cih be cih bî. Em ev pêxemberê he eleyhî selat û selam hindê mezin e, hindê berkeftî ye, hind qîmeteka mezin e hey. Tu selawata bide ser pêxemberî eleyhî selat û selam xemê te dê pê revin. Xemê te dê verevin, xemê te namînin, êdziyê te namînin. Uca her êkê ji me divê li dev xwe Ev pêxemberê he eleyhî selat û selam nefsa xwe xweştir bivêt. Divêt me gotina evî pêxemberê he eleyhî selam ser hemû gotinan re bît, divêt viyana wî ser hemû viyana re bît. Divêt em ji dil heş evî pêxemberê he bikên eleyhî selat û selam. Eger êk derheqê me de, derheqê eşîra me de, derheqê qewmê me de, derheqê welatê me de axfinekî biket em qebîl nekeyn. Fekeyfe em dê derheqê pêxemberî de qebîl ke, çimkî pêxember li def me, ji nefsê me, ji welatê me, ji qewmê me, ji hemiya li def me bi qîmettir e. Belê. Zor memnûn mamosta, gelek memnûn bû te hek tu hazir bûyî û Xwedê xêra te binivîsê. Spas bo evê derfeta. Belê. Belê bînerê têja em ji dîwana pêxemberê silat Xwedê ser bin dê vegerîne lay hewa û heta careka dîtir bernameyekê dîtir. Hêvîdarîn ev bername cihê min fay bît û bi xatira hewa Xwedê digel hev.